Ketin sûreta de sûretê min î yanî yê di nav rêxistinê dîtibûn wilo yê eskeriyê. Got got çi sûretên wilo min got eskeriya xwe kiriye û nav rêxistinê jî got got wela got wela yanî hûn kurmanc hûn hûn rast nabin. Çand û me me re min kelemçe kirin dîsa min şandin cem lê. Min deyne kir cîdik kehrebe avêt me. Dar kehrebe pê re bû. Kehrebe li min xist. Telefona min got telefonê vek min telefon vekir. Taban çavê min girêdayî ne ez wî nabînim wî nas nakim. Bes jêr bên şêx. Ez mam rokê dua taban teamiliya her me derdixistin me dixistin û her me didan jî dîsa me dixistin. Heta çû hundirê hewsê dihat. Wek ne baş bû. Te lêxistinê ditanî te bi lêxistinê dibir. Te dibir çavê te û deste girê didan û te tanî çavê te û deste girê didan. Yanî ne diştî tu tu tişkî bibînî yan wilo. Yanî lêxistin li cem wan ev ya yanî çilo te te dîtin te dixistin. Got ka hewiyê we, hewiyê me nerîtin, nifûsa me Amûdê, fewran nas kir em Kurd in. Got ka telîfonê we? Me got telîfon ne me re ye û bi rastî me telîfon veşart. Gelekî bi me zehmet bû. Hero lêdan bû, me gelekî kehrebe dikirin. Yanî her sê saeta 20 deqa me kehrebe dikirin. Me dibirin xurfa tehqîqê li me didan û me di xurfê de kehrebe dikirin. Pir hebûn. Yanî dermna lêdan hefta bi hev re li me dida. Û dora me jî herese bûn. Yanî digot em ê bên we Kurd em ji wer zanin hûn xenzîr in. Îştixaliyê pir nexweş ji me dikirin, me îhanet kirin. Birînên di laşê min de hene hadîsê seyaran e. Ji min digot ila te mermî xwariye. Yanî li min diekidand, min sûn dixwar, min dikir nedikir digot na ila te mermî xwarine. Tu ketiyî cebha de. Mir derbas bû ez yek jê me. Çilo dibê tu kurd i fewren kenzê te davê ser serê te, çavê te digire, te dikişîne nuqta xwe nî eskerî. Mucerred tu ket nuqtê yanî kenzê min min dît çil pêşiya min çêdibe. Fewren heft heşt heb dihatin. Ji wir de nizanîbûm bê ez çi me, min ji çi kirî lê dan li min dan.